Îro me qala gundê Xirbê Ebûzêd bikin. Xirbê Ebûzêd sala 1925 konê Ebdilezîzê Ebûzêd lê bû. Piştî wêna sala 1933 gundê xwe ava kir û oda xwe çêkir û bîra xwe lê kola bû. Navê gund Ebûzêd neseben ji bavê Ebdilezîzê Ebûzêd re. Berê gelek malbat li vê dekê hebûn. Mala Xurî li vê dekê bûn hebis binî bûn. Mala Şêxê Simo li vê dekê bû da ziwanî bûn. Seyid Berkat ê eşîra Şêxan ew jî li vê dekê bû dûr ji dev berda. Taban gund ê eşîra Şêxan e. Mela kir gundê giş ê mala Ebûzêd in û xalanê we hene ji mala Delî û gund sala 1984 a de kehrebe hatiye dûrî Amûdê 32 kîlometrayê dûrî Qamişlê 34 kîlometrayê. Gundê li hawirdorayê na gundê Çêlekê heye ew eşîra Mêrsinyan e. Gundê Til Erbît hene Bûblanî ne û Mêrsinî ne. Gundê Çûlê heye eşîra Deqoriyan e. Gundê Ebûzê dikeve Qorzîkê de gelek eşîr lê hene ji Deqoriya, ji Mêrsiniya, ji Bûblana, ji eşîra Şêxan û mal ana teqrîben lê nemane piştî ev wed'ê han û haliyen giş çûn beled ê xwendevan in, gelek xwendevan ji war derketine ji textora eger muhamî bin, heger textor bin, heger mamoste bin û nêzîkî wî na birazê wî heye li gundê Xirbê Ortê ew ê mala Seyid Xidirê Fetah e. Birazê Ebdilezîzê Ebûzêd li gundê Til Edam ji xwe girtiye Hecî Silêman. Birazê wî nê di gundê Til Lehem girtiye Hecî Tahirê Ebûzêd û ana di bîrê avê şexal in. Ê ji bo zadê Siqî bîra Mihemed Şerîfê Ebûzêd şexal e. Bîra mala Hecî Hisênê Ebûzêd şexal e. Û ev tarîxa û çîroka gundê Ebûzêd ewayayê teqrîben ew mesaheta gund jî teqrîben dor 3000 dolim erd e. Û ev û saeta we xweş.